Bernameya Kolan bernameyek çandî, civakî û xizmetguzarî ya heftane ye. Her roja duşemê demijmêr heftê êvarî bi dema Qamişloyê li ser rûpelên medyaya civakî yên Von FM guhdarî bikin. Dema we xweş be guhdarê Von FM, el gel we me Lorîn Sebrî di xelekek nû di bernameya Kolan. Mijara xeleka me li ser projeyên kooperatîva li herêma Cezîrê û encama wê ya erênî û neyênî di aboriya herêmê de, her wisa rola jinê di pêşxistina van kooperatîvan. Rola kooperatîva di pêşxistina asta aborî ya herêmê de xwedî bandoreke baş bû. Di riya kooperatîfa re derfetên kar ji gelek malbatan re hate peydakirin. Pirraniya bişê civakê jî hîn wateya kooperatîfa nas nakin. Şana Smaîl xwendekara Falkuteya Aborî û Bazirganî li Zanîngeha Helebê kooperatîfa wisa pênase dike. Em karin kooperatîfata wilo biarifînin wek munezemakê armancê wê bo xizmeta civakê bike û derfetê kar ji xelkê pêk bînin û bîngehek rast û demokratîk ava bike û çalakiyên aborî pêş bixin. Ji destpêka aloziya Sûriye bazirganî hemû madeyên bazirganiyê girtin dest. Di encamê de bihabûneke bê sînor derket pêş. Her wisa gelek ji welatiyan di kooperatîvan de projeyekên serkeftî dîtin. Nisrîn Îbrahîm dibêje. Wek nêrînê min bê guman kooperatîfat projek serkeftî ye. Eger kesê tê de bi zanebûn bixebite, qezenckirina pere ne girîng e, bi qasî rihê hevaltiyê ava dike û hemû pêdîviyan welatî bi serekî kêm peyde dike. Di pêngava şewreşê de hewldan hate kirin ku aboriya civakî were pêşxistin. Ev yek Di riya kooperatîfa re pêk hat. Lê ber kêmbûna tecrûbeyê rola ku jê dihat xwestin pêk nanî. Gelo çima Şehnaz Mehmê endama Mala Kooperatîfa li bajarê Qamişlo astengiyên ku li pêşiya pêşxistina va kooperatîfa wiha dibêje. Sala ku di meh Mala Kooperatîfa hate avakirin. Karê mala kooperatîfa bêhtirî xwe li ser geşkirina aborîka civakî, geşkirina kooperatîfa li serê tê meşandin. Kooperatîfê me 17 kooperatîfê me hatin avakirin. Kooperatîfê sewaldarî, tîcarî, canatora hatin avakirin. Em karin bêjin kooperatîfê me hena ê serkeftî û hena ê hinek kêmayî carna derdikevin. Ew kêmayî jî di aliyê îdarê de carna derdikevin, di aliyê ew endamê tevlî kooperatîfa dibin. Ji ber ku sîstem hê nehatiye rûniştandin, milet civak ew sîstem xweşik nehatiye naskirin, kêmayî derdikevin. Yanî bêhtirî xwe aliyê madî de tevlî dibin. Ema gorî ku tê xwestin manewî bêhtir tê xwestin û endam manewî tevlî kooperatîfa bibin. Şopandina wa ser kooperatîfê de hebê, keda wa tê de hebê. Ji ber vê yekê jî kêmayî derdikevin. Heger yanî ji xwe mala kooperatîfa civîna ji endama re yanî tê çêkirin, sîstem ji wa re tê nas tê dayîn. Heger ji xwe aliyê îdarê de kêmayî derkevê hişyarî tê kirin carek du car. Rêziknama kooperatîfa heye. Ji xwe li gorî wê rêziknamê divê kooperatîf were meşandin. Derveyî rêziknamê ji xwe çênabê. Ew îdara heger hişyarî jê re çêbû carek di car ser nehate sekinandin jî di derheqê wî de biryar tê girtin. Ji xwe kooperatîf jî xweser in. Ew kooperatîf. Karê îdara xwe bixeyrênê, karê ceza jî bike. Ji ber ku kooperatîf xweser in. Bi rastî ev sîstema kooperatîfa sîstemeke nû e ser civakê. Hê baş nehatiye fêmkirin, hê nehatiye rûniştandin. Ev mala kooperatîfa ji xwe karê wê bêhtirî xwe sîstemê civakê bidê naskirin. Ser vê bingehê niha mala kooperatîfa karê xwe didê meşandin û çi kooperatîfê heyî ku çêbûwe jî li ser disekinin ji bo ku bêhtirî yanî pêş bixê û serkeftî bibin. Ji bo ku ev kooperatîfê heyî çêbibin jî Yanî bibine wek mînak ji civakê re. Yanî kooperatîf bi rastî sîstema wê sîstemeke nû ye û hêdî hêdî wê ê naskirin û wê ê rûniştandin ema demek jê re tê xwestin. Em karin bêjin ji destpêkê û heya niha jî ne wek heva baştir dibe yanî û ser vê asa ser vê bingehê jî mala kooperatîfa karê xwe didê meşandin. Piştî hin tecrûbeyên kooperatîfa hatin vekirin û serkeftinên xwe nîşan dan, Bi van kooperatîfa ku li tevahî herêma Rojava û Bakurê Sûriyeyê hate vekirin, bi hezaran welatî beşdar bûn. Lê hinek jî ji wan kesa di kooperatîfa de vekişiyan. Yek ji van kesa Omer Silêman e, em lê guhdar bikin bê sedemê vekişîna wî çi bûn. Me cemî çêkir ji bo musaede xelkê xelkê xwe bikin. Me cemî çêkir daw ji me kirin ku deh nava deh aîla bi qed mênin û her kê qîmeta sed hezarî ji xwe re bênin û em ê demê dine we ji hevgirtina hevgirtinê ji bo hûn bidaetê bên. Teban ev meseleyan hemû ji bo xatirê qeda ser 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 esarê ticara bikin ticar hingî esar dihildan. Teban hevgirtin gelkî musaede me kir di vî alî de me çû te dît me muwafeqa xwe ji komînê bir û me mehel sê mehel îcar kirin û me muesesa xwe çêkir. Elhamdulillah gelkî nacih bû di ewel sê heyv me şixulek kir gelkî mumtaz bû me rabih têra aîleyê dikir û zêde û rasmalê xwe me zêde dikir jî li muesesê fî sebîl ino em nema Bibin bi haceta hevgirtinê, taban ta hevgirtin gotina we ku me esarine gelkî baş dine we û nê va sera firoşin texsîr nekirin ewil sê heyv. Sê heyvê ewil em şixulîn em çûn hevgirtin bi daatê da me bi esarine mumtaz û şixul gelkî baş bû. Fet rojna ji roja hat me dît ino hevgirtinê dê tacirê Evê ser evê û îstiqlala vî xelkê dikir û tacir biha tacir bihat da. Heta me ew anî ser ya rast tacir tu çû diraşte bidaata hevgirtinê hemkî em bê bidaat man nema bidaat dane me. Ev halî hala xiş çêbû fesad di hundirwê hevgirtina di hundirwa hundirwê hevgirtinê de hebû. Heyva çara û pênca Min xwe jê vekişand ji muesesa xwe. Bi rastî hingî xeletek li hundirwê muesesa min de hebû. Ew jî sebeb dizî bû. Dizî li cem min çêbû û ez nikarim ku ne em distek bi distekî bişuxulin. Me netîce netanî û me ev ev her deh aîle me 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 aşkî baş ji war dernediket û me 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 ev madda me tanî jî Me fêdeke besît tavête ser ji bo xatirê îstiqlala ve ve ev ticarê îstiqlala vê maddê dikin yanî bi esar bi esarna gelkî bilind didan. Welhemdulillah êm ez jê derketim û sebeba esasî ino min xwe însîhab kir ji ber fesada ji hundir wê muesesan bû û tanî jî ji hevgirtinê bû. Û thalith jî me ez tirsam ino siba yanî ser vê cerdahan û ev şoxlê taba min kir ser vê diziya di hundirwê muesesan bide yanî ev nuqsahan wê bikeve sukura min de bi rastî. Li gorî gorîziknama Kooperatîfa. Hatiye danîn, heger kesê ku hewldana diziyê bike yan jî xal û rêgezên bingehîn binpêl bike, encama wê rêveberiya mala kooperatîfa Nafih Nubbo rewşa wan wisa çopîne. Em weke şopandina kooperatîfa dimeyzênin wexta ku hinekî şaştî tê de çêdibin wek cara ewilî bi rastî jî em we hişyarî dikin. Lê ema wexta ku sînorê nîzam daxiliya me derbas kir û ber berjewendî xwe yê şexsî û eleqdarî bêhtirê xwe qizinckirina pera bê, bi rastî jî em wîna ceza dikin. Cezayekî got hedê em wî de bisekinin. Yanî gorî ku ew şaştiyê kirine em wî ceza dikin. Weke ku tê zanîn di herêma Cezîrê tenê 100 kooperatîfê jinan ê cûrbecûr hatin vekirin. Kooperatîf di xebatê çandiniyê, sewalvanî, bazirganî, avesazî kar dikin. Berdevka Aboriya Jin li Bakurê Sûriyeyê Hûriye Şemdîn rola kooperatîfê jinan di geşkirina aboriya giştî wisa zelal dike. Ji xwe wek sîstema aboriya jin em derfeta ji van jinan re vedikin. Ser vê esasî kooperatîf hatine avakirin. Belavbûna yê ser asta heremê Cezîrê nêzî 100 kooperatîfî hatiye avakirin. Yanî dor 10,000 jin cî xwe di van kooperatîfa dîtine. Jinê bêkar mane ev qad derfet ji wan hatî vekirin. Kêm zêde hinekî Yanî em bêjin proje nehatine avakirin ji bo xurtkirina van kooperatîfa, ji bo hîn jî derfet ji van jinan re bê vekirin. Bi saya kooperatîfa derfetên kar ji gelek welatiyan re tê peydekirin. Mehane heqdestê welatiyan di navbera 50 û 60,000 lêreyên Sûrî tê dayîn. Em li Şemdîn guhdarî bikin bê çend derfetên kar ji jinan re peyde kirine. Bi taybet em karin bêjin sûkê berhemê jin hatî vekirin. Yek jê li Dêrikê ye. Em hezirtiya di sûkê di jî dikin li Amûdê û li Serêkaniyê. Ji bo berhemê van kooperatîfa di van sûka de bên firotin û jin jî li xwedî xwe û keda xwe derkeve. Îhtîkara ticara bê şikenandin. Derfetên din jî ji van jinan re bê vekirin. Yanî em dixwazin kooperatîf wek sîstemê wek heleqakê bê girêdan bi hev re. Ji ber vê yekê bandora kooperatîfa di pêşxistina aboriya herêmê de heye. Di kooperatîfa de sûdek kêm û karekî zêde tê pêşxistin. Yekîtiya Kooperatîfa di encama xebata wan di herêma Cezîrê de serjimêriyek ji jimarê kooperatîf û endamê ku beşdar bûne derxistine. Em li vê serjimêriyê guhdar bikin. Serjimêriya hejmara kooperatîva wiha ye, Sewaldariyê 6196, pênesazî 1000 beşdarvan, çandiniyê 10,093, bazirganiyê 11,575. Di encamê de 87 kooperatîf bi beşdarbûna 30,000 kes. Guhdarê Von FM, em gihiştên dawiya xeleka me ji bernameya Kolan. Mijara xeleka me li ser projeyên kooperatîfa li ser herêma Cezîrê û encama wênî erênî û neyênî di aboriya herêmê de, her wisa me li ser pêşxistina kooperatîfê jina û rola wê di geşkirina aboriya giştî me şopand. Heta xelekek din hûn bimînin di xêr û xweşiyê de.